Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa di behsa wan hedîsê ku bi em emrê walî û serok û mezina bikin ku ji miletê xwe re a qenc û baş bin, bi şefqet û merhemet bin, xizmeta wan de bin, tişta ku ji wan re qenc û baş çi ye wê bikin. Em gane hedîsa 656. Dibêj Ebu Hureyre Allah Teala jê razî bê, qale dibêje dibê qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulê Allah Teala gotiya Kanet Benu İsrail Benu İsrailî hebûn tesûmuhumul enbiya'u Pêxembera serokatî ji wa re dikir. Yanî pêxember pêşkêşî û serokatî, rêveberî, rêbertî ji miletê xwe re dikirin, ji Benû Îsraîliya re. Kullema heleke nebiyun, çiqa ku pêxemberek miribana, xelefehu nebiyun, ne pêxemberekî dî dikete şûna wî de, yanî Allah Teala Benû Îsraîlî bê pêxember nehiştina. Ew çibane yekî dî, ew çibane yekî dî dihat, Yanî gelek pêxember ji Ben Îsraîliya Allah Teala şiyandine ku rêbertiya wan bikin. Yanî heçî Ben Îsraîlî bûn serokê wan, rêberê wan pêxember bûn. Lê we inno la nebiyye ba'dî pey min re pêxember nînin. Di pey min re pêxember nayên. Heta ez î sax bim rêberê milet, serokê milet ez im. Ê ku piştî ez mirim Serok wê kî bê? Pêxember nema tên. Ve seyekûnu ba'dî xulefâ'u. Pey min re wê xelîfe hebin. Û feyeksurûne. Û wê zehf bin. Wê gelek xelîfe wê werin. Qalû got ya Resûlullahî fema te'murûna. Te emrê me bi çi dikî? Em çawa bikin? Qala Pêxember ji wan re got, Ewfû bi bey'etil ewwelî. Bêne cih bey'eta ê ewil. Yanî xelîfeyê wê yê ewil kî ya hûn ê bey'etê pê re kin. Yanî hûn ê îtaata wî kin. Pey re got ew çû Fel ewwel wî diyê diyê ewil ê diyê ewil pey wî re pey wî re hûn ê bi wan re bey'etê bikin yanî îtaatê bikin û summe a'tuhum heqehum heqê wan seroka heqê wan xelîfê xwe bidine. Heqê wa çi ya? Hûn îtaata wan bike bê heqê wa çi hûn ê bidine wan. Ê di heqê me yê dî stû wa demê çi bikin? Wes'elullaha ji Allah Teala bixwazin ellezî lekum heqê wê Gul cem wa ye îdî ji Allah Teala bixwazin. Yanî heger va xelîfa heqê we de kêmayiyê xist jî ji Allah Teala bixwazin. Yanî wan hewaleyê Allah Teala bikin, dua ji Allah Teala bikin. Fe inne Allah saîluhum wê Allah Teala ji wan bixwazê amma ister'ahum ji wê şivantiya ku kirin, ji wê wezîfa ku kirin wê Allah Teala hesabê wê bi wan re bibînê. Yanî mana vê çi ye? Her serokekî misliman e, xelîfeyekî misliman e wextê ku hat xetane wî hebê hinekî hiqûqê miletê xwe kêmayê bêxê de û milet li ber rabê û illa bê kamê dava wî heqê xwe elba xwe bi timametî bikin. Însan ku kete ser Serokatiyê de zû zû serokatî zehmet ji destê wî de ji destê xwe derxê. Nê yekî wile ku bê ez ê dev jê berdim. Êdî wê her tim na xwe milet misliman wê di wî şerî de bin ku yekî bênin yekî dî têxine şûna wî de wî bavêjin yekî dî bênin wî bavêjin yekî bînin îş û karê wayê ev bê. Ev adê ku yonetim yonetima îslamê bê. Ew xelîfe me bi şerîeta Allah Teala me rêveber bike, serokê me yanî ji me bê, misliman bê. Bi qanûnê Îslamê me rêveber bike lê xetane wî hene em nabî em ê îlla wî jê bavêjin dawa heqê xwe bi tewametî jê bikin. Lê wadê ku serok ne misliman bê, serok kafir bê, bi qanûnê beşerî emel bike, ew hingî ez ji xwe dû ew ne serokê me ye em wî qebûl nakin. Ew yekî kafir bê em ê wî bavêjin yekî misliman em ê bênin. Fêm bû? Ji Aizê kurê Emr enno dexele Ubeydullahê kurê Ziyad. Ev Aiz yekî sehabî bû. Çû cem Ubeydullahê kurê Ziyad. Ev Ubeydullah jî ew jî waliyek bû. Waliyê bajarekî bû, deverekî bû ka bê kudê bû nizanim. Feqale lehu, ji wî walî re got, Ey buneyya, ey kurkê min û, innî semî'tu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, min ji Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bihîste yeqûlu digot, Inne şerre rî'aî, waliyê herî pîs, şivanê herî pîs, yanî şivanê milet, em ne behsa şivanê pez dikin, el hûtemetu, ew ê ku miletê xwe diperçiqînin. Zulmê û te'dayiyê li wa dikin. Fe iyyake en tekûne minhum. Emanet emanet, xwe muhafize bike da tu ne ji wan seroka bê. Ne serokekî wilo be ku hotame bê. Yanî miletê xwe biperçiqênê, miletê xwe zulmê lê bikê. Yanî serokê herî mezin, rêveberê yonetîciyê dewletê, walî bê, qaymeqam bê, serok bê, yê herî pîs Ew ê ku miletê xwe biperçiqînî, zulmê û te'dayiyê li wa bikê, da tu ne ji wa bê ha! Xwe neke ji wa. Hotame navekî cehenemê jî hotame ye. Te dibê wema adrake mel hotametu. Çima navê cehenemê bo hotama? Hotama mana wa ku hûr dikê. Lewra cehenem tiştê ku hat avêtin tê de weka batozê hûr dikê. Ava mezina ev sahabî çû cem waliyê mezine çi ji walî re got. Got, got qey got pîsê seroka li cem Allah Teala ew ê got miletê xwe biperçiqîne. Da tu ne ji wa bê ha. Ê ka kî cesaret dike ji taxûtê zemanê xwe re tiştekî bêje. Mezina ew walî misliman jî bû ha. Walî misliman bû bi îslamê emel dikir lê dîsê wî hişyar kir. Ebî Meryema Ezdî Allah Teala jê razî be ennehu qale li Muawiyete. Ebû Meryemê Ezdî ji Muawiye re got, Allah Teala jê razî be, got, Semî'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulullah bihîst. Yeqûlu digot, Men wellahullahu, men wellahullahu, Kesê ku Allah Teala wî bike walî, bike serok û mezin, min umûrul muslimîna, ji îşê, ji îş û karê muslimana îşekî wezîfekê bidiyê de û fe ihteceba dûne hacetihim û îhtiyaciyê wan perde û asteng bike we xelletihim we feqrihim û bibe perde navbera xwe û feqîriya wana de. Yanî îhtiyaciyê wan, xelet îhtiyaciyê wan, feqrî feqîriya wan pêk neyênê, perdeyê têxê navbera wan û û feqîriya wan û îhtiyaciyê wan û pêdiviyê wan pêk neyênê, îhtaceb Allahu Wê Allah Tealê jî perdê bêxê dûne hacetî navbera wî û îhtiyaciyê wî de. We feqrî wê têxê navbera wî û feqîriya wî de yewmel qiyametî, îdî roja qiyametê Allah Teala jî wê îhtiyaciya wî, feqîriya wî perde bike, yanî nagihê meqseda xwe. Feqîriya axiretê zehmettir a. Feqîriya zehmetê çi ye? Ya axiretê ku em muhtacê rehma Allah Teala ne û em xwe ji wî agirî muhafaze bikin. A daxwaziya axiretê ev a. Roja qiyametê her însan çavê wî lê ye ku ji vî agirî xilas bibe. Ew xwesteka wî nayê cih. Êdî feceale Muawiye to rabû êdî Muawiye tê Muawiye ew jî xelîfe bû. Muawiye zilamek wezîfedar kir ala hewaicin nasî. Ku haydê tu nav însana bigere bê çi îhtiyacê însana hene bê ku kêmayî nekeviyê de tu wa pêk bênî. Ameze vê Ebû Meryemê Ezdî. Li cem Muawiye, Allah Teala jê razî be, ev hişyarî kir ku kesê ku îhtiyaciya miletê xwe pêk neyne, wê Allah Teala ji roja qiyametê îhtiyacê wî pêk neyne. Ê de ka ê niha kanê ji serok û mezina re, ji mezinê dewletê re, walî, qaymeqam re, başbeqan, cumhurbaşkanî re karin tiştekî bêjin, nikarin tiştekî bêjin. Hema ku dibêjin wa ceza dikin. Dibê heqaret. Kuro ne heqaret e. Heqaret çi ye? Heqaret tiştek e û ez te hişyar bikim ji xeletiya te re tiştekî dî ye. Ê de xeletiya neke da em ji te re nebêjin. Tamam, ev çû. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Belê gelek temaşevanan dersa me bila biqedê. Û dersa me qediya. İnşallah em ê pirsê we vegerin. Angahana El henînu île şehadetî. Eşqa bal şehîdbûnê ve. Eşqa bi ser şehîdbûnê. Dibê lemma arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el huruce île Bedrin. Çi zamanê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam Resulê Allah Teala xwest ku derkeve herba Bedrê. Liyuqatilel muşrikîne, ji bo ku bi muşrika re şer bike, herbê bike. Ve xerece gulamun, xortek derket, ism û navê wî Umeyrê kurê Ebî Weqqas bû. Umro sitete aşere senne î 16 salî bû. Xortekî 16 salî bû. Yanî ê yanî zaro ha. Zarok bû hê zarok. Ve kane Umeyrun, Umeyr hebû yexafu ditirsiya ku en la yeqbeluhu nebî sallallahu aleyhi ve sellem ditirsat ku belkî pêxember min qebûl neke min bi xwe re nebê herbê bi hê tu zarokî hê tî piçûkî. Çima lî eno sexîrun. Îdî wî jî çi dikir? Fekane yectehidu dixebitî guhdarê xwe bû en la yerahu ehedun ku kes wî nebînî. Digot ez ê bi dizî, ez jî ez ê di nav esker de ez ê çim. Wextê ku ez xuya bikim li ber çav pêxember min bibînê bê tu zarokî tu vegere. We kane hebû yetewara wilo xwe diveşart. Xwe diveşart. Allahu Ekber. Ya xortê niha 20 salî ser nan digirîn. Ser leyîstikê telefonê oyîna. Aqlê wa hişê wa li ser maçê û sîporê ya. Li ser muzîkê ya. Niha welat bine 70 salî jî hê li ser sîporê, futbolê û muzîkê, dansoz û reqseya û dîzîfîlîmî, mankêna û şerqîciya û sanatçiya û dîzîfîlîma ser wilo diçin. Xortê sehabî 16 salî dibê ka ez herime ez herime herbê. Welakin lê belê ra'ahu axuhul ekber birayê wî mezin wî dît Se'dê kurê Ebî Weqas. Se'dê kurê Ebî Weqas birayê wî mezin bû wî dît. Feqale lehu jê re got maleke ya axî te xêr e ey birakê min o. Li eyî şeyin tetewara çima tu xwe diveşêrê? Qale Umeyr Umeyr jê re got, Exafu ez ditirsim en yeruddenî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ez ditirsim ku pêxember min vegerênê. Fênnî sexîrun ez jî biçûk im. Û ez jî wane uhibbul xuruca ez dixwazim derkevim wan me herbê. Çima? Qey herb pîknîk e. Wê hene seyranê, wê hene gezmaxê, wê hene bilîzin. Na. Le'elle Allah di hêvî heye ku Allah Teala yerziqûnî şehadete. Şehadetê bike nesîbê min, bike rizqê min. Ha, ah. Ya hê bihara emrê xwe dê nû dest pê kiriye kar keyfa xwe ya dunyewî mêzê neb. Divê keyfine baq. Însanê niha ya divê eylencene baq, keyfene baq. Ji wa re keyf ev e şehadet e. Keyf ne awel reqs û govenda û daweta û pîlaja û bar û pavyon û dîskot û fehşatî û çepelî ye. Ha keyf ev e ha. Şehîdbûnê bi dest bêxê. Ve kema kane ve kema ve kane hebû kema xafe Umeyr eynî weke ku Umeyr tirsiya wilo çêbû jî. Felema nazara ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku Resulullah wî dît raa ennehu segîrun dît ku wî piçûk a ê wel herbu herb jî leyset min şuxulil atfalî herb ne îşê zaroka ya wel xilmanî ne îşê zaroka ya we ma yesneûne fil herbî ma zarok wê di herbê de karibin çi bikin? Ve inneha lekebîretun herbek giran e alel rîcalî yaw ji zilaman re zehmet û giran e ka êdî zarokan re êdî wê çilo ne giran bê. Pêxember çav pê ket welakinne Umeyren lê belê Umeyr ma ehebba en yenserifa nedixwest go vegerî û nedixwest go we yequde fil beytî li malê xwe berdê erdê. Ew yan jî yel'ebe bilîzê maa etrabî bi hevalê xwe re. Wa esdîqahî etrab ê di salê wî de. Ê got weke wî. Wa esdîqahî û bi heval û dostê xwe re bilîzê fil medînetî nava sikakê bajêr li Medînê ji xwe re bilîzê. Naxwe çi dixwest? Wa innehu le yurîdu şehadete fî sebîlillahî. Dixwest got di riya Allah Teala de şehîd bibe. Welakin Umeyr lê belê Umeyr la yasî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Îsyaniya pêxember jî nekir wela yuanîdu. Û înad jî nedikir. Yanî nego yanî haşa Umeyr li ber pêxember radibû. Na, nego yanî înad dikir. Mesela, mesele ne eks û înad û bêemrî ya. Feinno Umeyr la yurîdu îlla riza Allahî, riza Allah Teala dixwest, derdê wî razîbûna Allah Teala bû. Ê we hel yenalu riza Allahî, ma kes karê bigihê razîbûna Allah Teala îza esa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê ku yek bêemriya Resulullah bike, ma çê dibe ku bigihê razîbûnê? Na. Kesê ku bêemriya pêxember bike, Ew riza Allah Teala bi dest nayêxî ebeden ti carî. Ê kayê çawa bê? Ya ew jalîkî be dixwaze yarê herbê û pêxember jî dibê ti zarokî vegera. Kayê çawa bê? Kane Umeyrun fî heyretin we huznun şedîdin. Umeyr î heyrî bû, mehzûn bû, xemgîn bû zehf, şedîd. Huwe lem yeblûx sinnel qîtalî negihabû salê ku karibê herê herbê şer bikê. Welakinnehu yehinnu île şehadetî. Dîsa eşq û şewqa wî meyla wî bal şehadetê ve hebû. We îlel mewtî fî sebîlillahî. Û eşqa wî hebû ku di riya Allah Teala de bimire. We yehinnu îlel cennetî. Eşqa wî bal cennetê ve hebû. We yeraha û cennet didît geyre beîde, ne dûr. Yanî digot cennete ji min e na dûr a. Cennete zehf nêzîkî me ya. Here di riya Allah Teala de şehîd biba, otomatîkmen tu cennetî. Ê welakin lê belê keyfe yesilu îleyha wê çilo xwe gihênê cennetê. Wehuwe lem yeblûg û negihaye sinnel qîtalî, negihaye salê herbê. Kullu zalîka ebqa pirsgirêk seqûle ala Umeyr li ser Umeyr giran hatin. Welakin qelbuhu segîren we kane qelbuhu segîren qelbê wî biçûk bû û febeka û giriya. Yaw em digirîn ku em neçine herbê, ew digirî dibê çima ez naçim. Zarokê me li ser nan digirîn ya, ne zarok, kuro mezin ser leyîstika digirîn. Dîzî fîlmiyê bav û dê, bavê wa û diya wa dîzî fîlmiyê wa vê heftiyê nemêzandina, tu dibê qey tofan li serê wa de hatiye. Bê wela dîzî fîlmê ma. Gelek însan ser dîzî fîlmiyê xwe naçine deverekê. Bê wela îro dîzî fîlmê me heye em nayêne mêvandariyê. Dibê oda ku em werin ma televîzyon lê heye yan na? Televîzyona we heye yan na? Çima xêr a? Bê wela îro dîzî fîlmê me heye. Em werin jî dibê ku em dîzî fîlmê xwe mêzênin. Maça me heye, sîpora me heye. Ev ê mezin a. Însanê 40 50 salî. Dev ji zarwa berda. Dê bav zarwa xwe ya 14 15 salî bi xwe ne dibina meyvandarîkê û zaro digirî. Xêr e kurê we digirî keça we digirî. Dibê wela îro dîzî fîlmê wê hebû, fîlmê keça me fîlmê kurê me hebû ê em neçûne malê digirî. Demêzê demêzê. Zaroka wa ye 14 15 salî ser dîzî fîlmî digirî. Zarokê sahabiyan li ser şehîdbûnê ku naçine herbê digiriyan. Welema beka Umeyr çi zemanê ku Umeyr giriya reqe lehu qelbu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qelbê pêxember pê tenik bû. Qelbê pêxember weke pê şewitî dilê wî ser êşiya. Wekane hebû Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem reqîqen. Ji xwe pêxember yekî dilnazik bû. Refîqen, şefqet bû. Feecazehu izna wî da got were were. Got tamam got tu jî were. La teselu de nepirsin an ferhî Umeyr. Pirsa keyfxweşiya wî û eşqa wî û sirûra wî nekin. Pey nek nepirse ka bê çiqas jî eşqa wî û keyfa wî hat. Lema çi zemanê ecazehu Nebî sallallahu aleyhi ve sellem got pêxember izna wî da fekaennema her wekî nala tezkîretel cenne her wekî got giha bilêta cenetê. Tê bê qey pasaport û bilêta cenetê bi dest xist û rast e jî çûndina herbê bilêta cenetê ye. Wa xerece Umeyr îdî Umeyr derket Mea axîhî bi birayê xwe re û me'el muslimîn bi birayê xwe yî mezin re û bi muslimanan re derket. We kulluhum kîbarun hemû jî mezin bûn we eqwiya û xort bûn bi qewet bûn. We kana û bû kema arada. Eynî weke ku Umeyr dixwest wilo qewimî. Dixwest şehîd bibe. Feqet muheqeq qutîle şehîden fil xezwetî. Di herbê de şehîd bû, hate kuştin bû şehîd. We sebeqe kesîre mîne şibbanî we şuyuxî û da pêşiya gelek xorta û îxtiyara. We dîtiye carna sinav minavê unîversîteyê çê dibin, milet ji sinavê dimênê tê wilo deqekê du deqa deng û îdî li ber deriyê mektebê digirîn. Nakevine di ser deqekê wilo dereng mane îdî derî tê girtin digirîn dibê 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 tema min e 20 sala bavê ve çû digirî ya. Nagihêne sinavê ew û zaro ew zaroyê ku dikevine unîversîteyê de. Digirîn ha digirîn. Ê mezin in. Ser go neketine sinavê. Tu dibê qey bilêta cenetê ye. Dê û bavê wa digirîn. Sinavê qezenc nakin diçin xwe dikujin. Ew çima? Dê û bav ew kiriye wê de. Heta şeş heft sal berê Li Edeneyê keçika sinifê hefta heşta dikete sinavê sewiye belîleme. Sinavê ne ew kê bûn. Wê ketibanê de diya wê nehişt ku bikeve sinavê de. Wê keçê diya xwe kuşt. Ser sinavekê diya xwe dikuşin. Dê û bavê xwe dikuşin. Çima? Wê sîstemê wan mielima Wan qenalê televîzyonê hengî behsa sinavê û mektebê û qedro û memûrtî û meaş hengî kirine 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 serê wan de dibê heyatinî qurtarırsın. Dibê bû sinavî geçersen heyatinî qurtarırsın. Bû dibê bû dibê bû sinav bû qedro dibê geleceğin geleceğine buna bağlıdır. Dibê bû welhasil hengî dikine serê wî de dikine serê wan de. Hêdî dê û bav jî ku li pêşiya wê sinavê bisekinin, wê dê û bavê xwe jî nas nakin. Yahû dibê tu bi heyat û jiyana min dileyîzê. Na xwe dest ya û dê û bavê vî sehabî kurê xwe bi wê eşqê mezin kirin heta ku ser herbê digiriya eşqa wî ser şehadetê hebû. Ê dê û bavê me Li ser mektebê û qedr û meaş û televîzyon û meelm teşwîqê li ser wê çê dikinê lomanê wê li ser wê li ser meaşekî û sinavekê wê wê bigirî. Raziyallahu an Umeyr Allah Teala ji Umeyr razî bê ve erzahu. Û wî bide razîkirin. Û wê eşqa wilo bi sehabiya re bi Umer re heye li ser şehîdbûnê Allah Teala wê eşqê ji me re jî bike nesîb. Amîn. Waxiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her jî Allahî re min Rebbê alemê. Goçî re la xwe tê me kam mêvanê hat.